Doktor Mihemed Cuman siyasetmedarê Kurd kiriye. Doktor Dembaş beriya hemû tiştekî eger em bên li ser wê çendê rawestin di dema kêmtir ji 20 rojan yanî Erdogan û Putin li hev dirûnin ya ewil lûtke Tehranê bû niha jî lûtke Sûçî. Şirova te ji vê çendê re çi yanî demeke wilo Kurd de du serokê du welatên ku dest her du jî xwedan hejmûnin li Sûriyê li hev dirûnin çawa te şirove kirin? Belê roj baş ji bo te û temaşevanê Arkê. Gelek spas doktor. Ha helbet bi rastî wekî te cenabe te got ku bû du care demeke nêzik da her serok hevdu dibînin lê helbet merî ku çikî paş de vegere ji sala 2019 da Bû heşt car her di serok hevdê dibînin. Diyar dike ku bi rastî yanî gelek tiştê di mabênê wa welata de hene ku li ser gengeşe bikin bi çareyekê gên û ne tenê yanî mesela Sûriye gelek meseleye din jî hene meseleyê aborî hene meseleyê mesela şerê Ukrayna dewra Tirkiyê ku Baş dilîze diyar e di mabênê yanî bo wî şerî çareseriya ke ji bo tiştên astengê ku çê dibin Tirkiye roleke xwe di wir de dilîzê. Helbet mesela a her girîng wekî bê wekî te got ku yanî mesela Sûriyê ji me re pir girîng e ew jî Erdogan dixwaze ku Yanî Glopa Kesk wekî rapora we got ku ji Rûsya wergire ku kanibe di Sûriyê keve. Belê. Baş e doktor yanî vê dê pirsa we li gorî ku hatiye ragihandin Putin û Erdogan tekezî li ser yekparçeyiya Sûriyê û rûbirûbûna terorê kirine. Yanî ev her du tekezbûn li ser du xalan ji aliyê her du welatan ve. Vê derê wateya wê çi ye, şirove çi ye yanî pêşerojê wê çi rû bide ser erdê yan jî bi tenê ji bo ragihandinê bû tiştek nehatiye gotûbêjkirina ku rêkeftin ser tu tiştekî nehatiye kirin? Rast e niha yanî belkî her dijî di medya de wekî bi hev dira diaxivin tiştê ku aşkere dikin helbet bêli dikin ku ew dixwazin çareseriyake siyasî dixwazin bi rengekî aştiyane rewşa Sûriyê were çareserkirin lê daxwazên her welatekî ne wekî hev e. Helbet yanî em bêje alî Rûsya de ku em dest pê bikin Rûsya dixwaze ku yanî globa kes diyar e nade Tirkiye ew jî sedem hene yanî yek jî ku Rûsya ji ber hêzeke xwe ye qewîn, mezin, pir xistî Sûriye her wiha dixwaze û berdewam piştgiriya rejîmê digire, dixwaze rejîm destê xwe deynê ser her der yanî navçeyên Sûriyê. Ji ber wî wî Rûs dixwazin ku tevliheviya ke wilo çê nebe, her wiha ku rejîm destê xwe bi navçeyê mayî de jî yanî heta ew navçeyên ku îro Tirkî dixwaze ku dibîne wekî metirsiyat, wekî yanî wekî ew dibêjin grûpên terorîst tê de hene, ew dibêje bira rejîm vegere. Yanî helbet ew piştgiriya rejîmê wî alî bi wî rengî dixwaze çareseriyake siyasî her wiha dixwaze helbet ji MSD û Rêberiya Xweser ku vegerin ba rejîmê. Çareserî tehdîd ji bo we dibe ew e dibe hûn vegerin. Baş e doktor dema ku serokê Tirkiye rêkeftina Tirkî-Rûsiya sala 2019 hatî kirin bi bîr tênê yanî vê derê Rûsya helwesta wê çi bê li hember de Rûsya eger heye di bin fişara rêkeftinê de glopa kesk bo Rûsya pêk bê ta ku operasyona leşkerî encam bidê? Baweriya min ku glopa kesk wekî li Efrînê çêbû wekî nimûnak yanî ne xerîb e ku Rûs çê bike eger ku Rêveberiya Xweser wê tiştê ku Rûs jê dixwazin ku pêk neîne, yanî venegerine rejîmê, tiştê li dest hene teslîme rejîmê nekin, nebine. Parçeyek ji rejîmê diyar e wê Rûs wî tiştî ne razî bin û wê bihêlînin ku Tirkî yanî em bêjin hicûmeke pêk bîne. Lê hicûm baweriya min ê ku heta ku pêk bîne wilo diçe ye bi qenaeta min ku wê hicûme menatiqê Tel Ref'et û Menbic bike û ev jî Diyar e Tirkî ji bo berjewendiyê xwe, ji bo tiştê kare dike, meseleyê hundirîn, meseleyê gelek tişt hene. Belkî ez dibêjim wê bi wî rengî kanibe Rûs çavê xwe lê bigire. Yanî Baş e, yanî Doktor Bêdirê ya cihê pirsyarê ew e niha Tirkiye heta ku glopa keska Amerîka beriya hemû tiştekî Wernegire nikare operasyonê encam de yanî li vê de ji ber çi çû bi Rûsya re Botîn re gotûbêjiyê dike yanî tê wateyê ku glopa kesk ji Amerîka wergirtiye pêşwext tenê ya Rûsya me. Mesele helbet her welatekî em bêjin Tirkiye bi va welatên qewîn zilbihêz ê ku di Sûriyê de hene Pêwendiyê xwe, daxwazên xwe bi rengekî din in. Ji ber Emrîka re helbet Kongresa Emrîkî diyar e ne razî ye ku Tirkî tedaxuleke wilo çê bike. Her wiha Tirkî daxwazên xwe gelek tiştê dijî hene, meseleyê teyarên F-16, mesela ku şertên Emrîka ku we silehan pê de bo dijî Yûnanê nexebitîne. Yanî gelek tişt hene ku Nikane wa şertana pêk bîne. Lê baweriya min ku îro ku Emrîka wê ji bo berjewendiyê xwe wê çavê xwe bigire diyar e, wilo diçê ye û heta derecakê ji pê re wê razî bibe ku wan mena her navçeyana Tirkiye kanibe tedexul bike. Yanî baweriya min niha Pêşiyê dixwaze Rûsa razî bike ji bo ku kanibe tedexul bike dû re vegere mesela Emrîka ji ber Emrîka meselake wilo bi wê xurtî bi wê dijberiya gelek dijwar em bêjin li dijî Tirkiye û tedexulatê Tirkiye re nawesteye ji ber mesele gelek yanî berjewendiyên her welatan gelek kûr û dirêj bi hevdû re ne. Ji ber wî wî wê li ser her di qenaeta min li ser her di cebha li ser pêwendiyê xwe bi her welata re Tirkiyê kar dike. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Doktor Mihemed Cum'an ku tu min re bûyî gelek spas.